Mihemed Hesen Heyder Miqdad e, mixtarê gundê Basilê ye, ji gundê ji Efrînê li gel min e. Kek Mihemed dema te xweş be û bi xêr hatî. Tu bi xêr bî kek Dilbixwîn. Çavê we ronî be edî hûn vedigerine mala xwe û gundê we edî azadî yanî hûn bi azadî dikarin bikevine gund. Kengî gundê we hate valakirin, kengî Tirk jê derketin? Saxî Wasil pîroz bû di meha hefta de dew sisî hefta riya duşemê Basil azad bû. Pîroz be li gundê Basilê gî. Baş e niha çend mal li Basilê hene? Welekek Dilbixûn niha yani dora si malbatî vedigere Bes di demek pêş de ê 50 û sedî gîne bes malbet naka malên xwe pak dikin ji ber ku vegerin û cî bibin û têkevin. Yani gund zanî talan bûye, malê wan pir talan bûne, hilweşîne bi pirrî. Ji ber wê malbet naka pirrek pak dikin û çê dikin ji ber tê de cî bibin. Baş e kek Mihemed, berê çend mal li Basilê hebûn berê, berî ku Tirk têkevinê? Berê dora 400 malbet mal di Basilê de heye. Oho, gund, gundekî mezin e. Ha, erê pir mezin e, 400 mal heye di Basilê de. Baş e, hemû malên Basilê hatine wêrankirin û xerabkirin. Malê Basilê wek simalî hilweşandine û pirrek ji wan mala hene wekî pêncî malî hindik jê wêran bûne yanê talan bûne quncek ji wan rakirine negiştik lê hinek jê malê wan rabûne 50 mal ji wan jî heye Lê malê dî jî wekî dibênî sax mane, tişt nebûne, yanê milet, malbet kanin têkevin û naka ci bibin yanê. Aha yanî mayîn û tişt miştê wer û li gund tune ne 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 yanî gund paqij e. Ne, naka gund ji riya dewsê sîmê de gund paqij e û pir malbet hene naka di gund de hene. Çend mal li gund hene yanî sî mal te got ez ne şaş bim? Naka dora si malî di gund de he lê demek nêzîk di pêş de belkî 50 gine û di pê re sedî gine cî. Piraniya xelkê piraniya gundiyên Basilê li ku derê bûn? Li ku derê diman? Piraniya gundê Basilê li Helebê hene, li Efrîn hene û gundek Bêrê û Yaqîbê piraniya wan li va gunda hene Basilê. Tiştekî din, kehrebe, av li gund heye kek Mihemed? Wella kek Dilbixûn bi carekê ne kehrebe û ne av heye. Yani zehmetî avê û kehrebê naka cunûde heye, tune yani carekê ne kehreba û av tune ye. Baş e meselen tu wek mixtarê gund tu bi kesî re ketî danûstandina te bi kesekî re yên mudîr mentiqe bi hikûmetê re çêbû ji bo gund? A tamam aliyekî dî em sibas dikin hikûmeta Sûriyê û îdara Efrîn li vê derê sibasiya me ji wan re heye. Serokê Belediya Efrîn Ustaz Osman ez sibas dikim ke ji me re alîkariyekê bike û ji nû de gund şên bike û şehrazad bibe înşallah Muhsin. Gelekî baş dibe bi rastî. Baş e meselen ev 30 mal wê derê ye tu dibêjî 50 malê din tên wê bibin 100 mal. Hêvî dikim gund idî ava bibe weke berê bibe 400 mal hîn zêdetir. Mekteb dibistan li gund heye yan jî hene? Dibistanê Basilê du ne hecer de çêbûne lê pişt ketina yani Tirk tê de wêran bûne talan bûne carekê tişt tê de nemaye derî wî pencerê wî tişt tê de nehiştine lê em hêvîne hikûmeta Sûriyê soz dide me û em ji we re çêkin û di demek pir nêzîk de. De hêvî dikim hemû tişt çê bibe, basilê weke berê şên bibe û destê te sax be, mala te ava be ku tu bûyî mîvanê min, Mihemed Hesen Heyder Miqdad, mixtarê gundê Basilê ji Efrînê. Û em hêvî ne dil bixwûn şorek dî. Bêje kerem ke. Em hêvî ne ez ez bi navê min û bi navê gundî Basilê tim û tim em sibas dikin ji dilxwûn re. Sax bî. Û em hêvîndar in ino Cemîya Xêrxwaza Berzanî alîkariyeke ji me re li Basilê bike û ji nû de Basil şên bibe û şehrazat bibe. Ev e em dengê te digihînin Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî jî ku li Efrînê jî cihê wê heye bi we re bibin alîkar. Zor zor spas. Mala te ava. Spas ji te re dilbixwîn te. Serçavê min.